Kombûna me îro ji ber 15 Şibatê komploya ser Rêber Apo dayne meşandin. Ev îro bernamecê me ji ber wê kê bû. Berî em destê bernamecê xwe bikin ser rihê hemû şehîdan hevala dawê deqîqek rêz bikin. Şehîd Rêber Apo li zîndana Îmralî de ye û heta niha jî ji aliyê siyasî ve ji van dewletên navnetewî ve ti ewî û ser Rêber Apo nehatîne meşandin. Ti tifaqî ke bêjin Rêber Apo ji hepsê derkeve û ev ev tecrîd li ser bê şkênandin, ev tecrîd li ser bê qutkirin nehatiye çêkirin. Bi rastî jî em bêjin ke tiştekî êdî tirê jî ba mesela niha hê hikûmet ser meşa bû, hikûmet li ser rûnişt bû û tifaqî ser kiribûn jî. Bes zanin heka heka Rêber Apo ji hepsê derket xeteriyeke mezin wê ser wan hebe nahên ew kêfa xwe bibin û gelê Rojhilata Navîn hemû wê azad bibe taybetî em bijîn weke gelê Êzidî wek gelê Kurd wê nû ji me we bi azadî wê jiyan bikin. Weke jinên ciwan weke gelê Êzidî weke gelê Kurd lazim em jî di ser vî tiştê neheq ev tiştê dûrî însaniyetê em jî ser em xir nebin weke her tim kar û xebatê me berdewam be taybet weke jinên ciwan weke ciwan e ji ber ku Rêber Apo hemû kar û xebatê xwe da taybetî bi ciwana ve meşgûl dibe bijê ciwan pêşengê ciwakê ne. Lazim em jî vî heqê ji bîr nekin em jî rolê xwe xwedî derbikevin rolê ciwantiyê em bileyzin li nav civaka xwe de taybet jî weke ciwanên Êzidî weke ciwanên Rojava ciwanên hemû dera jî em her tim li nav kar û xebata de bin hem tim nav berxwedaniyê de bin heta nekî de azadiya Rêber Apo neyê ji xwe berda em bijên aştiya gela aştiya biratiya naye meşandin di hemû civaka de. Li ser vî esasî jî weke jinên ciwan weke ciwanê herçî tiştê destê me bê jî lazim e nav civaka xwe de em kar û xebat bidine meşandin.